Sahabiya zikata malê xwe heyva Remezana pîroz dat da. Hindek cara tecîl jî dikir û zikata xwe tîna hêrve dat heyva Remezana pîroza zikata xwe bide. İmam Osman Xwedê Teala ji razî bîtin da gerîtin û da bêjte xelkî eyew kesêt ku deynêt xelkî def hewe heye. Deynêt wana biden piştî ka hewe çi pare heye da zikatê mal û milkê xwe biden. Lewa eyew kesê ku Xwedê Teala ni'meta malê digel te kirî û te parê danayî hey zikatê ji malê xwe bide. Zikatê ji malê xwe bide û Xwedê Teala tewfîqa te ya day û mal û rizqiyê daye te bêtin tu malê Xwedê Teala jê derkeyî. Ulema dibêjin destpêka Remezanê baştirîn wext e ku tu zikata xwe tê de bideyî. Û di nav xelkî de bigerî ka kê feqîr û hejar e tu zikatê ji malê xwe bideyî. Allahu alem heta vê gavkê ew ku hatiye behskirin her 3 milyona 3 milyonê danayî te hebin û û sal zivrî bî te vel ser ewî pareyî tu dê zikata malê xwe jê deyî. Her milyonekê 25 hezara. Lewa ne meblexekê zor e. Yani te 3 milyon hebin tu dê bi tenê 75 hezara deyî. Ê wallahî eger dilê me negirît em ev hinê jî bideyin bêtin em miracaekê îmana Xweda bikeyin. Bête miracaekê bikeyin çend ya nexweş e Xwedê Teala kerema mal û milkî digel te kir bîtin û tu zikatê ji malê xwe nedeyî. Wala ma dibêjin ev ji xêrê mezin e. Pilo çorê têtin ku zikatê tu heyva Remezana pîroz da bideyî. Û tu muhawilê bikeyî ku feqîr û hejar kî ne û ev kesê henê yê pêdivî parayê eydê ser dohêtin bo zarokê xwedê cilkekî kirîtin dê pêdiviyê malê pê cê becê ketin çavê wayê lê ku tu biçî û harîkariya wan bikeyî lewa ew kesê ku Xwedê Teala kerem gel kirî bila dest pê bikin dest pê ku Remezanê ew zikatê ji malê xwe bide do Xwedê Teala bo te her zêde ketin. Peygamber Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjîtin? Bêjin wallahi ma neqasat malun min sadaqa. Wallahi mal bi sadaqê kêm nabîtin. Wekî ku gelek cara behsê hindek kesê dewlemend ken gel rêz û hurmetê bi wan kesê ku Xwedê Teala tewfîqa wan dayî û berdewam ji birî zikatê sadaqê jî dikin. Bêjin gelek cara dê seh kene zikatê çunkî parekî zor yê hey. Seh dikenê ew zikata ew lê detin jî bîte meblexekî zorê para. Dê bêjin madem ev hemî jê der biçîtin bi Xwedê ez nadim. Subhanallah. Te çend qatî wê ya heyî. Her ji milyonekî 25 zor bi tenê tu dê deyî. Bo tu hesîb ke ka te çend mal û milk heye eger zikata te gelek bîtin. Subhanallah nadetin. Dilê wî nagirîtin. Dê vica pa her gaveka te zikat ji malê xwe neda gazinda neke û nebêje bereket tê danîne nebêje bala musîbetê min dizorin nebêje ez nizanim çi li vî parê henê têtin dîr negire Xwedê negetin tu ji wa kesa bî ku lîflasê bideyî çingî tu heqê feqîr û hejara jê dernakeyî. Lewa tu lezê bike û mal û milkê xwe hesê bike da zikatê di Remezanê de jê bideyî. Ema eger kesek di Remezanê de jî nedetin xwe bigirîtin heta sala wî kamil bîtin çawa ye ew jî ya dirist e. Dirist e ku te hindek mal û milkê hêşta nebûye salek xwe bigirî heta sal bi ser ve bi çîşnîka bidey yan jî berî nû te di Remezanê de nedaye û teyveka dî de te adayî tu dişê xwe bigirî wê hêvî şnîka bidey. Belê me gotî ji wan xêra ye ew ê ku eger tu bikey pisna Rabbul Alemînî xêreka mezin e wekî ulema bo me neqil dikin.